التقدم والنجاح. لقد حققت ثورة روجآفا نصرا تاريخيا تكلل. Îro me gelek serkeftinê mezin di Rêveberiya Xweser ya Demokrat de me pêk anîn. Ji ber ku Rêveberiya Xweser encama şoreşa jinê bû rastî jî. Destpêka avakirina rêveberiyê de muneseqiya jin hate avakirin. Wê muneseqiyê jî yanî dît ku tiştekî giring e ku îro gelekî guh bidê qediya jinê. Ji ber ku Qediya jinê ku çareser nebê tiştekî qediyeke dî civaka me de çareser nabe. Ji bo yekê gelekî em ser rexê ku perwerdeya jinê em sekinîn em bêhtirî xwe ku li warê siyasî karibê bersiva yanî bidê ji ber ku berê niha siyaset Ji zilama tenê re bû çêne dibû jin siyasetê biaxivê lê belê weke rêveberiya xweser jin dixwe isbat bikir û karibê bi siyasetê mijûl bibe û biaxivê û her wiha her cihê hey mezin di rêveberiya xweser de standin û îro îro em bêjin hevseroka di her sê her sê mecalisa de sîstema hevserokatî hate meşandin di rûyê rêveberiya xweser de. Û di rexê aborî de gerek em bêjin kooperatîfê jinê hate avakirin ji bo ku jin xwedî hêz bê, xwedî qewet bê û karibê pirsgirêkê xwe yê civatî çareser bike. Ji ber. Û nîşanî her kesî dikin ku cudahî nabin sedemê şer û pevçûnê. Dennerro, Dittebrono, Thoyotheyto, Dimokrateyto. Li paşberî çavên hemû cîhanê êrî. Vê herî giringê rêveberiyê ji xwe ser gelek mistewayata çêbûne. Yek jê di aliyê xwendinê de, perwerdê de. Yanî me karîbû di vê salê de û va salê çûyî minhacê rêveberiya xweser li hemû dibistanên herêmê Cizîrê em bi cî bikin. Êdî ê seretayî, ê navendî, ê navîn û ê amadeyî jî niha hazirî jê têne kirin. Em gihana astekî ku em karibin êdî camia jî di Rojava de çêbûne. Ji bo gel ya herî pêwîst evana ye. Ya diduwa jî parastin e. Di aliyê parastinê de me karîbû hêzekî leşkerî bidine avakirin. Bi dehhezara esker çêbûn ê erkê xweparastinê ku tewî hatin tevlî bûne û berevaniya Rojava û herêmên rizgarkirî dikin. Ya herî dî bêhtirî muhim hilbijartinên ku ji bo sîstema federaliyê hatine çêkirin ku her kesî karîbû dengê xwe bidê êdî ji bo vê sîstemê bêjê erê wek referandomekê ji bo Bakurê Sûrî hate qebûlkirin. الإرهابية التي شارك في صنعها الكثير من دول أوروبية وعربية و.